Ev îmkanê destê me de, ev îmkanê dikeve destê me de, em wa îmkanan vala vala derbas nekîn. Çimkî niha şerê ser me tê dikirin li ser tu dinyayê nînin. Em hem ji dinyayê qutîn, em hem bin ambargo gêdenîn, em hem şerê cîhanê de yê siyemîn de em derbas dibîn. Niha li qirkirina jinê li ser me ya tê dimeşandin milê fîzîkî û milê ruhî de, mejî de tê dimeşandin em ji bo vana vala derbêxîn. Pêwîstiya me her milî de, kîş milî de zanabûn tê dixwestin em divê xwe hazir bikîn. Milê îngilîzî bi, milê erebî bi, milê kurdî bi, milê tirkî bi. Yanî çi şêwazê zanabûn niha ji me re tê pêşkêşkirin em wê zanabûnê de xwe pêş bixin û xwe rêkûpêk bikin ji bo demê pêş kî em nekevîn wa şaşitiyê koletiyê de.